Dem baş temaşevanên Var Media niha em li Rêveberiya Bazirganiya Dexlûdanê ne li parêzgeha Duhokê. Me divêtin bizanîn parê genimê cotyarên parêzgeha Duhokê çend hatiye dan û çend maye. Me mêvandariya zor berêz Nazim Mihemed Rêveberê Bazirganiya Dexlûdanê li parêzgeha Duhokê kiriye. Spas mamosta bo vê derfetê te bo me daba diyarkirin ew genimê hatiye wergirtin çend bû parê wî çend gehiştiye cotyaran xudanên wan çend maye te bo me daba diyarkirin. Belê pişekî bi xêr hatin. Pişekî bi xêr hatin wek ku diyar ku ev sala me 103,000 tan li çar sayloyên serî parêzgeha Duhokê di wergirtî sayloya Feydiyê û Şêxan û Zaxo û Rovya ku em şîn ew parê hatiye terxankirin bûyî 83 milyar û 121 milyon dînarin heta vêga kê 16 milyar û 500 milyon nêdigehişî an ku du gera da ev pare jî dê ew cotyar mifadar bin em ê genmê xwe radestî sayloyê kirîn an ku resîdê û ew ê 50 tana kêmtir ta ku yek tanî ji dehî şeş ta ku 26 ew cotyar şêmênge parê xwe her çar saylo werkin. Mamosta kî te amaje pê dê ku ev e gera duwê ye ya pare wergirtina cotyaran. Ev hêndî dê kengî wergirin pare? Belê, heta vêga kê du gerê digehiştine me, li seranserê Iraqê şeş ger in. Wekû diyar pêşbînî tê te kirin wa çend rojeka careka dê Encûmenê Wezîran rezamendî bike, bike te hinde parê dî bête xerec kirin. Bes heta vêga kê çi tiştê fermî negehiştiye me. Wek em bêjin gazindê cotyara gelek in, ev sala parê xwe gele em bêjin gîro bûn. Vî babetî wekî gotî berdewamê li ser xetê digel Wezareta Bazirganiya Iraqa Federal ku bi zîtirîn wext ev parê cotyara bête xerc kirin.